Êvar baş, temaşevanên hêja carekî din jî silav li ve be bi awayekî zindî em ê rewşa dawî a agirbesta di navbera Îran û Îsraîlê bînin ser ekranê Aryen TV'yê di Îranê de çi diqewime, nûçeyên nû çi ne? Wekî hûn ji dizanin çend roj berî niha zîndana Êvînê hate bombebarankirin di aliyê Îsraîlê ye. Bi taybet xeteriya mezin li ser canên zîndaniya, bi taybet zîndaniyên siyasî her wisa gelek kes seranser Îranê her wisa Kurdistanê bi tawana sîxoriya Ji bo Îsraîlê niha tên girtin. 100,000 penaberên Afgan di Îranê de bûn, ewana tên dersnûrkirin. Her wisa kêmnetewê din wekî Behaî û wekî Yehûdiyan di Îranê de tên girtin û bin fetisandinê de ne. Van mijara û rewşa dawî a Îranê temaşevanên hêja bi rojnamewan Resûl Geliban, her wisa çalakvana mafê mirovan Gelavêj Omerzade û her wisa çalakvanê siyasî Hekîm Hêtûtî em ê bernama xwe wisa dest pê bikin. Resûl tu bi xêr hatî, xêrhatina hemû mêvanê xwe jî dikim. Wekî her car Resûl rewşa herî dawî, nûçeyên herî dawî me re radigihîne û em bernama xwe wisa berdewam bikin. Resûl ez bawerim têkiliya me ya teknîkî bi Resûl re hinekî problem heye. Resûl eger dengê min te heye tu bi xêr hatî temaşevanên hêja bername zindî de pirsgirêkê teknîkê ji çêdibin mesela kesekê ji Gelavêrê re telefon kir aniha Resûl jî bi me re ye. Resûl gotinê herî dawî yan nûçeyên herî dawî baştir ez bêjim di Îranê de taybet ser rewşa zîndaniyan te îro bi me çi kom kiriye fermo? Ayhan ser rewşa zîndaniyê ez bixwazim bo te bas kem. Ewro BBC'ê faylek dengî da derê. Yekek li ew xizmên zîndaniyeke jin li Qerçekê ew ê ku wê gavê li Qerçekê ne bas kiribû ku zêdeyî li 60 zîndaniyan di şeş odeyên keçiketa kirine ode yanî dabeşî wan şeş odeya kirine gelek zindaniyên ixtiyar yanî jinên ixtiyar û yê ku temenê wan zêde ye nawan de hene û gelekê wan nexweş in û dermanên wa negihiştine wan ew metirsiyekî zêde ser wan e û Gotiye ku serkut û tundutîjiyekî gelek zêde li hemberî wan jinên zîndanî heye ve ew karmendên zîndanê taybet gotiye wan ew hevkarê min yê zîndana Evînê ku hatine kuştin ser xatirê ve hatine kuştin hêrişa li wan kiriye û gotiye murexesî yan em bêjin iznek gavê nadene wan ve memnû kiriye. Vê gavê ew dawî nûçe bû ser zîndana Qerçekê lê sê roja berî niha Saye Seydal rojnamevanek û zîndaniyekî siyasî ew ê jî dengek bo şandibû li peyca wê de ya fermî peyca Instagrama wê de hatibû weşandin. Tê de gotibû ku bombebarana Amerîka û Biborin, bombebarana Amerîka û Îsraîlê em nekuştin, Komara Îslamî em birine cihekê ku ew bi pratîkî me bidin kuştin, ango cihek ku mirov êdî nikare lê bijî. Ew mirinek gav bi gav e, ew behs kiriye û gotiye her kes xistin qerentîneyê. Bi farsî dibêjin huluftunî yenî ciyekî teng û tarî. Nivîsiye huluftuniyekî rastîn. Paşê gotiye ku tuwaletê wê hemû sehrayî ne û hemî jî yanî hemam jî sehrayî ne û gotiye bêhna qirêjê her derê rakiriye awa dest û çav şuştinê şor e, sûr e û xwarina wê nayê xwarin û Komara Îslamiyê dixwaze Kula Îsraîl û Amrîkayê li stûyê xwe rake û tola xwe ji girtiyên siyasî bihilîne. Ew e dawî noçe li ser Qerçekê bû, li ser zîndaniyên jinên siyasî û Qerçekê. Bes ewro çi noçeyek min li ser zîndaniyên mêr nedît. Ayhan eger derfet hebît ez hindek noçeyên rojew jî bêjim. Helbet, helbet em guhdariya te dikin. Ayhan Mehdi Subhanî sefîrê Îranê di Ermenistanê de gotiye me hindek belge înaye dest xwe ku hindek dronên ka hêrişî Îranê kiri li welatên dewrûber de yanî welatên cîranê Îranê de rabûyîne. Û ew behsa alîkariya madî ku ew du sê roje behsê heye hate gotin CNNê hat got ku Îranê bi vê mercê ew agirbesta qebûl kir ku da ku Amerîka bi rêya dewletên Kendavê 20 heta 30 milyar dolara bide tê û 6 milyar dolarê ku Amerîkayê parê Îranê bloke kiriye ew ê bide tê û Tesîsatekî hesteyiyeke din di ciya Fordoyê bes bi şêwazekê ku nekarin ew û uranyumê ji bo bombeyan dewlemend kin. Ewan jî bo çêke bi vê bi wan şertane hatiye ser agirbestê CNNê ew e got û Trumpî bi şêwazekî gelek kotî, gelek kirêt ew red kir. Dîsa ewro CNNê gotiye me çi dilo nînin, hemû tişt rast e. Ew ew merce û ew şerte nehatine û bi vê mercê Îran hatiye ser maseyê. Ya din ewro bo ewil car piştî terora ewilî, piştî roja ewilî ku Gelek fermandên nizamî yê Îranê hatine terorkirin. Elî Şemxanî ku digotin ewilî gotin teror bûye piştî gotin birîndar e ewro bû ewil car piştî çend roja hate nav ew merasima teşiyê cinaza ew fermandên Îranê de. Di vê merasimê de Xamineyî beşdar nebû. Çawa beşdar bû? Yanî ew çend heta wê gavê çend fermandeyên nizamî yê herî mezin yê Îranê bi taybet Qasim Suleymanî yan em bêjin Îsmaîl Heniye ku li Tehranê hat terorkirin nivêja meyit nivêja mirî Xamineyî bo wan xwendibû û çend fermandeyên dî yê leşkerî yê Îranê yê mezin Îran Xamineyî nivêja wan xwendibû û me dît ku 35 fermandeyên herî pilebilind herî mezinên Îranê hatin terorkirin û Xamineyî beşdarî teşê cenaza wan nebû. Dadstanê giştî ye Îranê gotiye ku dibît lazim e ew Kesên biyanî ku xeyrîqanûnî yan bêjin bê îcaze li Îranê de ne hemû Îranê bi cî bêlin, taybet ew metirsiye ew zixte ser Efxanistaniya ye. Talibanê ragihandiye ku heta vê gavê heta îro 100,000 Efxanistanî geraynewe ser sinûrê xwe û nav Efxanistanê. Duhê Îskender Mu'minî Wezîrê Navxwe yê Îranê em bêjin wezîrê kişwer ew îdiaya kir ku ew du heta sê salê çûyî de yanî ew Efxanistaniyên ku hati daxilî Îranê bûne hatine nav Îranê ew bo sêxorî û bo hindek şolê dij bi Îranê hatine navçeyê de. Mesûd Nîrî abûrnasê Îranî di rojnama Dunyayê Îqtisad de ewro gotiye ku Îran vê gavê ser durêkiyekê ye. Lazim e Îran Komara Îslamî dijminê xwe kêm ke, dijminê xwe yê derve yê biyanî kêm ke dewletê biyanî ve dostê xwe zêde ke û ve gotiye dupat kiriye ku lazim e Komara Îslamî civaka Îranê bi fermî binasîtin û gel da bikevîte yanî gel da nekevîte gengeşê ew civake dijî wê nerabît. Hacî Babayî cîgirê serokê Parlemana Îranê jî gotiye ku Gerûsî Rûsî nabît daxilî Îranê bît bête nav Îranê. Duhî jî rojnama Keyhan gotibû Grûsî ku hate Îranê lazim e bête destbiserkirin, bête muhakimekirin ve bête jidarvekirin. Her duhinê dîsa Grûsî dupat kiribû ku derketina Îranê li Ajansa Enerjiya Etomî Tiştekî nîne ku Îran serbixwe bigihîte wê rayê ve hebûna Îranê di wê ajansê de tiştekî îcbar e. Ayan ew hindek nûçeyên rojew bûn, nûçeyên din yên me ser hindek me gelek girtî hebûn îro dîsa. Yani ew hate hindek heval gihiştin destê me ku duhî me behsên heta neqedê kir ewro girtî yani gihiştine Urmiyê û Navça Kurmanca de ji li Urmiyê dest pê bûye, girtî hene. Wekî diyar sêşembî yan çarşembiya çoy sê kes li dizeya Mirgewer hatine girtîn bi navê Efşîn. Kako û Bextiyar Ezîzî mam û biraza bûne, Bextiyar berdane bes Efşîn û Kako bernedane û bi bazdaştê dane. Pênc şarvendê yanî pênc şariyê hewlatiyê Belûçî ji Tehranê hatine girtin ve hatiye ragihandin ku Fuad Elîxanî hewlatiyê xelkê Kirmanşahê jî di jêr şkenceyên sipayê de hatiye kuştin û dîsa hatiye ragihandin ku xwîşka Bêhnam Mehcûbî yekek li Derawîşa Gunabadî ku ew jî du sê salê çoyî di zîndanê de bazdaştê de canê xwe di dest dabû xwişka wî jî hatiye girtin û mamostayê xelkê Sine Mamosta Berzan Melikî ku sê cara hate girtin, cara axirê Şûrayê Ruhaniyeta Hemedanê gazî kir. Ew jî yek sal heps, hepsa tezîrî pê dayne û cilkê mamostayiyê ji ber înayîna xwe ve gotinê ya te heq nîne tu xutba bikeyî û wek mamosta çalakiya bike. Ew hindek nûçeyên rojew bûn. Gelek spas Resul Hêja ji bo tevî ku gelek problem hebû ji aliyê teknîkî ve ku tu beşdar bûyî spas ku te nûçe hemû ragihandin. Ez ê herim cem.